Merhaba Biner'in Heja ve careji em bi bernameyeke nû ya kanala Kovarezarama bu arayı. Mêvanemin îro Ferit Azat endamekî platforma ciwanên ser bixweyê. Bi Ferit re îro em ê behsa Newrozê bikin. Ferit merhaba tu bixêr hat. Merhaba, serçavan, nava xêrê davî zor spas. Tavê te neyşe. Ferit qasî 10-15 roj berê we ser medyaya civakî daxuyaniyek belav kir ve got em ê îsal bi rêbazeke nû di devereke nû em ê Newrozê gawayekî cuda pîroz bikin. Ev cî jî bazid e. Ji berî ku bipirsim bazid, ez bawer dikim niha gelek kesa merak kiriye çima bazid. Berî derbasî bazê bibim ez ê bi giştî îro Newroz ji bo we çi îfade dike? Belê. Eee, Ji kerema xwe nekî behsa Newrozê bike ku îro hûn çi jê fam dikin. Kerem ke. Belê kerem dabî. Newroz yani vê em bêjin başxaneya dîrokiya wê cînî qaşiya ji xwe gelek wateyên cuda tê lêkirin lê îro ji bo me Newroz semboleka têkoşana razîgariya neteweyî ya miletê Kurd e. Hı hı. Em wateyeka wiha lê dikin îro. Hı hı. Lê çima bazit. O çima ve hewce dît û hûn herin baş yani li ciyekî wek mînak tu li Diyarbekirê ol Diyarbekirê ji Newroz tê pîrozkirin. Belê. Qada wê ji têra xwe fireyî ji herkesî li wir cî heye. Yani we dikarî ba raşta pankartê xwe duruşmê xwe binivîsan da o raşta ala Kurdistanê biçûne qada Newrozê ya Diyarbekir. Ya çi hewce dike tu ji vir rabita her heta bazdê. Belê. îro li Amedê jî li cihekî din li meydanan Newroz bi rengekî hizbî partîzanî tê pîrozkirin. Aheng bi wê rengî tê gerandin. Pêwîstî bi rengekî neteweyî yani hebû di Newrozê xwe de jî me îsal bazî hilbijart çima bazî bi taybetî ahenga Newrozê ya Akirê ji bo me îlhambexş bû li cihekî wisa bilind û vêxistina meşaleyan û dîmeneka balkêşa neteweyî bi rastî derket holê li wê derê me xwest em li Bakurê Kurdistanê jî bi vî rengî ahengekê bigerînin lê bazî çunkî merqeda Ehmedê Xanî danerê Hizra Neteweyî li Kurdistanê merqeda wî li wê derê ye ya duyem ji cihekî bilind e û em vê jî bêjin eger mesele bi tenê bilindî biya em ê ne jîna bazî dê biçûna cihekî din ji ber ku serhed sar e bi şev bi taybetî bîst û yekê adarê hê hewa sar e lê ji ber ku danerê Hizra Neteweyî mamostayê Neteweyî Ehmedê Xanî li wê derê ye me bi taybetî xwest em bi meşaleyan û bi cilûbergên Kurdî şeva bîst û yekê adarê yani şeva navbera bîst û bîst û yekan bimeşin ser merqeda Ehmedê Xanî. Ez lebî dikim ku Ahmedê Xanê jî we bibîne. İnşallah ştek wisa hebe. Ji bilî bazî dê bixwe ji daxuyaniya we mirov fam dike ku hûn ji bi giştî hûn nerazîbûnek wê heye. Hûn ji tiştîna aciz in. Da ku ji xwe daxuyaniya we jî de hûn behs dikin loma behsa rêbazeke nû dikin. Berî ku em behsa rêbaza we bibin ya hûn bi giştî ji çi nerazîne? Hûn çima hewce dibînin tiştekî alternatîf pîrozbahiyekî alternatîf çê bikin? Bi giştî hûn ji çi aciz in? Belê. Bi rastî yani em dikarin li ser gelek hêmanên vê rêbaza me û rêbazên din yani em çima xwe ji wan cuda dikin Hı hı. baxin lê bi taybetî konsepta siyasî me ji hev cuda dike. Me û siyaseta serdest ya li Bakurê Kurdistanê ji hev cuda dike
ام یکسر خوانه تو پرور پیناست کن لباکوری کردستانی هیزن یعنی هیزا سرور سیاسی خوال دیجینه تو پروریه پیناست که ev yek ji bo yanî xwecudakirinê sedemek em bêjin bes e yanî têra xwe heye helbet cudahiyên me zêdetir in lê bi taybetî ji ber ku em di vê xalê da ji hev cuda dibin di xalên din da em li hev jî bikin ev xal nayê em digel hev bin. Lê tu dikar piçekî rave bik yani hinekî veke yani ferqa ve çi yani mesela em ê we di nav pratikê de we çawa bibînin yani ji vizyona we çi ye yani hûn Kurdistaneke çawa tehayül dikin û ji bo siberojê vizyona we çi ye hedefa we çi ye û hûn ê vê çawa bikin. Belê. Wisa yani eger pêwîstî bi îzahek berfirehtir hebe divê em li ser têgehên bingehînên vê rêbaza me ya nû biaxivin. Em rêbaza xwe li ser çar têgehan pênase dikin. Yek ji wan têgehan ku cîhanbîniya me yani nêrîna me ya li hebûn û jiyanê diyar dike tewhîd yek ji wan têgehan e we têgeheka din ku îdeolojiya me diyar dike neteweperwerî ye em dikarin ji vê re bêjin niştimanperwerî jî li ba me cudahiya neteweperwerî û niştimanperweriyê yan jî welatparêziyê tune ye li ba me heman tiştin têgeheka din mirov dostî ye ku bi wateya pêkvejiyanê yani pêkvejiyana hemû cudahiyan bi rengekî azad û yeksan li Kurdistanê têgeheka me ya din jî têgeha çarem berxwedana pasîv e û ev jî metoda me ya têkoşanê ye berxwedana pasîv bi kurtasî çalakiyeka protestoyê ye xebateka bê tund û tûjî ye yani xebateka bê şiddet e berxwedana pasîv em dikarin kurtasî wiha pênase bikin vêya ku em van her çar têgehan bîne bahev û bi hêzên dinên hêzên siyasîyên dinên Bakurê Kurdistanê ra bidine berhev em ê bibînin ku di tu tevgereka din da senteza van her çar têgehan pêk nehatiye em jî ji senteza van her çar têgehan pêk tên yani rêbaza me ji ber ku rêbaza me ji senteza van her çar têgehan pêk tê pêwîstî bi danîna tevgereka nû hebe çünkü em bi vê xwe pênasekirinê xwe di nava hêzeka din da di nava tevgereka din da nabînin ji ber wê jî me rêbazeka nû rêbazeka cuda danî û helbet ev nûjeniya hanê bi xwe ra di qada siyasî da di qada civakî da di qada çandî da di qadên din da fenomenên nû derdixine holê Newrozî yani Newrozeka cuda jî yek ji wan fenomenan in. Pir spas dikim. Lê berî projeyê we Newrozê bi rastî havînî jî dîsa we çalakiyek kir. Piranî raya giştî piranî hûn bi vê çalakiyê nas kirin. Ve 10-12 kesa li qada Şêx Seyid sonda Kurdî xwendin. Dikar piçekî behsa vê sonda Kurdî bike û paşê jî va çend meh derbas bûn
از tecrübeye merak ettim. Yani bajareki mina Diyarbakır'ı Türkiye axif ev sonda Kurdî hûn çawa dikarin pêk bînin ya ji ser sonda xwe bisekinin. Dikarin hinekî behsa wê bike? بله. بله ما چهار پنج ماه بری دمه هم جداری دا میدان شیخ سعید چالاکی سوندا جیان کردی دار خست و جوه روزی حتی هم همی قادن جیان دا مده حوالا دست پیکی ما سوند خالیه دیار چالاکی ما بردوام بن باجارن جدا ما جوه روزی حتی هم همی قادن جیان دا فرمی نه فرمی لهر داری ما کردی آخویه و شقد پیشیاوی دا جی منیزی ساله کی ما پروای ویا کی کر yani ev nêzî du salan ji xwe em li Kurdistanê di hemû qadên jiyanê da bi Kurdî diaxivin. Helbet zehmetiyên wê hene yani hem ji aliyê derûnî ve hem ji aliyê aborî ve yani ji aliyê civakî ve ji aliyê siyasî ve ji hemû aliyan ve dijwarî hene, zehmetî hene. Lêbelê zehmetiyên aliyê derûnî piştî sê çar mehan êdî hema diqedin. Heta piştî sê çar mehan êdî mirov yanê gava bi tirkî biaxive êdî xwewsa hinek xerîb hespê dike yani tiştekî nexweş dixewime. Li destpêkê li hinek çiyan zehmete carna ku mirov bi Kurdî biaxive yani bifikirin li welatê xwe mirov yani yani gava ku bi zimanê xwe diaxive derûniyeka têkçûyî dibîne yani gava ku em li xwe vedigerin li rastiya xwe vedigerin ku yek em bêjin jivan yani hêmaneka li xwe vegere jî ziman e yani ziman em dikarin bêjin yani hêmaneka bingehîn e gava ku em bi rêya zimanê xwe li xwe vedigerin em xwe li welatê xwe bi rastî biyanî dibînin xerîb dibînin lê piştî rojan ji aliyê derûnî ve ev êdî radibe yani ji xwe êdî kesên Tirkî axif li ber çavê te yani wiha xerîb xuya dikin heta êdî Tirkî û Tirkî axivî ev tiştê hel ber çavê te reş dibin yani êdî tu bi rengekî din li welatê xwe li miletê xwe li civaka xwe li dora xwe dinhêrî êdî tu ji hev cuda dikî yani êdî tu di asta heşmendiyê da çünkü bi zimanê xwe diaxivî ne ku yani ji ber ku yani em bi Kurdî mezin bîn û dêw bavê me bi Kurdî diaxivîn lom em bi Kurdî diaxivin nexêr. Da asta heşmendiya neteweyî da da asta dozeka neteweyî da gava mirov bi Kurdî diaxive bi rastî êdî mirov ji pencereyeka din da li derdora xwe dinhêre û yani gava em di vê helwestê da berdewam bin em dibînin ku derdora me piştî rojan li gor me eyar dike yani hemû hevalên me hemû cînarên me yani ew cihên ku pêwendiya me ya dige li wan em bêjin bi awayekî her tim heye ew êdî xwe diguherînin yani çünkü êdî dibînin ku tu di asta hişmendiyê da xwe li vî zimanî digirî ew neçar dibînin xwe diguherînin carna mesela bêjin kesî ku xwe te nas nake tu ciyekî bi Kurdî diaxivî tu lê dinhêrî li wê derê jî rengê em bêjin derdorê diguhere bo nimûne em çûne postexaneyê ez di rêzê dabûm me bi karmenda postexane re me bi Kurdî xeber da wê jî piştî çend gotinek avê te Kurdî midî mêrkekî li pişt me wî jî hat xwelinava axiftina me da wî jî bi Kurdî hewilda biaxive yani nêzîkatiyek samîmiyetek wisa jî peyda dibe yani gelek caran em van numûneyan dibînin piştî ku em bi Kurdî diaxivin atmosfera der dorê diguhere. Yani hûn derdora xwe diguherînin. Belê belê yani çünkü ne mümkün e ku ew me biguherînin yani ew êdî bi to wê nikarin me biguherînin neçar dibînin yani bi rastî jî me dîtiye yani li her derê guherîne ha hinek caran di hinek dezgehên fermî da hinek nîqaş çêdibin hinek nexweşî çêdibin wisa dijetiya me dikin yani carna dibêjî ne ev Tirkî zane jî naaxive lêbelê em dîsa jiya xwe nayê nexwarê bi to wê û bi piranî kesên wê derê her tim
me mafdar dibînin û hewl didin tên alîkariya me dikin dibên em dikarin wergeriyê bikin yani digel ku dizanin em Tirkî dizanin jî piştgiriya me dikin yani carna hinek karmend hene karmendên Tirk yan jî belkî hinek Kurdin naxwazin bi Kurdî biaxivin em li bawan jî bi çawa jiya xwe nayîne xwarê ew jî fêm dikin yani êdî helwesteka vî rengî heye ji xwe piştî rojan eger ev hejmar zêde be yani em wisa bawer dikin ku di nava 4-5 salan da em ê rengê bajêr biguherînin Xwedê heske li Bakurê Kurdistanê rengê bajaran bi taybetî mesela Diyarbekir Amed îro bajarekî Tirkî axив e yani zimanê Tirkî serdest e eger vîya wey berdewam be yani em bêjin em di vê helwesta xwe da berdewam bin û rûydaneka awarte neqewme piştî 5 salan em dibin Diyarbekir dê wekî îro nebe yani di axiftina Kurdî da. Ee, ya براستی جی yani tiştekî pir zehmet e mirov rabe bi temamî Tirkî bikar bi jiyana xwe derxe em helwesteke bi rastî pir ciddî ye yani ji bo vê helwestê jî ez wê pîroz dikim û ev qîmetê pratikê jî nîşanî me dide yani tenê bi gotin û bi teoriyan ev mesele nabe yani divê mirov bi pratikê Dêkem na pratikê, di nav pratikê de mirov ancak wê guhertinê dikare bibîne an guhertinekê bi xwe re guhertinekê pêk bîne. Wekî din yani te behsa tabii neteperweriyê kir û rizgariya neteperweriyê kir. Ez bawer dikim niha hûn tevgerên din ên netewên din ê rizgarîbûn û serxwebûnê jî niha hûn dişopînin an haya we ji tecrübeyên dinyayê hene yani gelên dinê bindestên dinyayê çawa ew têkoşîneke rizgarîbûnê dane çawa bi çi rêbazan çawa serxwebûna xwe bi dest xistine ez bawer dikim kêm zêde haya we ji wan heye. Ji van tecrübeyên cîhanê herî zêde hûn kîja tecrübeyên nêzîkî xwe dibînin? Belê bi taybetî di xwendenên xwe de em bala xwedine ser du tecrübeyên têkoşana neteweyî yek ji wan ya Hindistanê ye Gandî ji xwe metoda me ya têkoşanê jî berxwedana pasîv e ya din jî tecrübeya İsraîliyan benî İsraîl yani hêj serdema Musa pêxember da yani ku em ji wê derê de eger bidine destpêkirin bi taybetî ji xwe ji ber ku yani pêwendiya me û dîroka pêxemberan heye û hem ji ber wê û hem ji ber rewşa İsraîliyan yani qewmê İbranî em li ser wê jî xwendineka me ya taybet heye yani rizgariya benî İsraîl ji bindestiya Misrê û heta îro yani îro jî dîsa yani piştî 2000 salan miletek şewa dikare dewletekî ava bike şewa dikare zimanekî li ber mirinê ji nû ve zindî bike ev jî li ba me giring e yani em ji bo me îlhambexş e û têkoşana rizgarîxwazan neteweyî ya Hindistanê jî ku bi pêşengiya Gandî bi ser ketiye û dewleteka serxwe xwe raniye ev jî li ba me em bêjin ji bo me îlhambexş e. Karinekî behsa rêbaza Gandî bike yani ji bo çi bala we dikişîne? Dikarin piçekî Belî, veke belî. çikerime xwe. Niha Gandî wek pêşengê siyasî û ruhaniyê têkoşana rizgarîxwazan neteweyî ya Hindistanê tê pênasekirin. Yani bi rastî ev gelek giring e gav em derê xwe dine tedî me got yani têgehên bingehînên rêbaza me da aliyekî wî em bêjin divan têgehan da aliyekî manewî, ruhanî mesela em bêjin jixanî em bi tenê
آلیه سیاسی نتوایی خانی ورناگرن يعني آلیه وی فلسفی و عرفانی و اوینی جی جبو ما گلک گرینگه يعني خانی جهر دو آلیه و جی لبامه گرینگه ام دی گاندی دا جیوه یکی دبینن لهندستان مثلا بو نمونه گاندی چالاکیا دعا کرنی لدارد خه يعني بعجيبه يعني بيجن دیروکا تکوشانا رزگاری خوازن نتوایی جیهان دا تشتیم وی رنگی زوبزو ناینه دیتن لوما یعنی گاندی پیشنگ روحانی و تبگریش یعنی نبتنی پیشنگ سیاسیه یعنی بانگل وجدانا جواکا خواهی کریه بانگل رحی جواکا خواهی کریه و به متودا برخوادانا پاسیف خباته که به تندو توجیک و ایرو امجیک بیجن یعنی برخوادانا پاسیف لکردستانی چما برخوادانا پاسیف براستی هم ایرو کردستانی يعني تيكيليا ما و سردستين ما قبل كم بيناستكن ام وك كولونيكا كلاسيك بري خانات كردستاني كردستان شوية ج ميتنجي هي وداتره يعني نم ميتنجي هكا نورماله كيشا ما ji mêtingehbûnê ji kolonîbûnê dijwartir e. Em ji bo Kurdistanê dibêjin jenosîdgeh, ne mêtingeh. Kurdistan jenosîdgeh e. Vêca çawa em bêjin ev jenosîda li ser Kurdan jî ne jenosîda klasîk e. Yani jenosîda klasîk em bêjin çi ye? Ew e ku yani kolektivîteyek به پیلانسازیه که و برای شدتی به آوائه که فیزیکی جهولی وره را کرن اف جنوسیدا کلاسیکا بربلاوه لی ایرو سردستین کردستانی براستی yani plansaziye ka wasa daneni ne ku milleti Kurd bi şiddeti bi awayekî fizîkî bi temamî ji holê rakin nexê yani hewildan ew e ku heqîqeta yani netewayî û niştimanî nirxên xwemaliyên milletê Kurd ev ji holê we nerakirin yani milletê Kurd bi rengekî fizîkî li vê derê bimîne jî lê êdî bi kurdayetiya xwe namîne yani gavek em ji vê re dibêjin jenosîda pasîv Ya yani bihişê xwe bibitirk. صحت خوش بهش خواه yani حقیقت ویا نتوایی تایبتین وین ام بیجن خمالی نتوایی جوال راد بن ام جوی راد بن جنوسیدا پاسیف جنوسیدا پاسیف yani belki vere gotin yani mal dersimi agiri geliye zilan awagi fiziki hat nekuştin بله يعني او ياكل سر كردان بگشتي تكرن جنوسيدا باسيفه ليه جنوسيدا باسيف دا ابنوي معناه كو دي شدت تنبه يعني مثلا غاندي بخواه برخدانا باسيف رد بكه مثلا بگشتي وسط زانين كو غاندي متودا غاندي برخدانا باسيف بيه نخير چما يعني برخدانا باسيف ام بيجون وك برانسيبكي لديجي شدت نينه بله شدت بكارناينه لوك برانسيبكي لديجي شدت نينه غاندي بخواه وك برانسيبكي لديجي شدت بفلسفه ساتياك گراها يعني راستيگري حقيقتگري ام بيجن وك برانسيبكي لديجي شدت چاوا ام بیژن برخوادانا پاسیو وک پرنسیپه که لدیجی شدتی نینه جنوسیدا پاسیو جی وک پرنسیپه که لدیجی شدتی نینه گاوا کو ایجاب بکه گاوا کو پیویست یعنی ام بیژن او کولکتیویته یا کو دوی وره جناو برن اگر دنابا وی کولکتیویته دا هنک بشین وی کولکتیویته لجیه کی وصا بجون و بتوا وی ام بیژن وی پلان سازیه
جنوسیدا پاسیو لسر خو قبول نکن دبه کو لسر وی بشا ام بیژن کولکتیویته شدت وره بکارانین جالیه جنوسید کارن ام بیژن پاسیفه لی اف لباوان متود اصلی نینه yani îro em bêjin eşkere eger ku em bêjin di li bas sîstema serweriya Tirkî metoda eslî ne kuştina yan jî ji holê rakirina fîzîkiya Kurdan bi tebahî ye. Yani belkî li destpêkê dil kiribe lê nekariye. Yani ji xwe êdî nikare dil jî bike çünkü mümkün xuya nake em bêjin kuştina vî miletê bi tebahî. Ji ber wê jî jenosîda pasîv. Yani li Kurdistanê jenosîda pasîv heye em dibêjin. Kurdistan jenosîdgehe ji koloniyê ji mêtingehê wê da tire. Ji ber wê jî bersiva jenosîda pasîv divê berxwedana pasîv be em bêjin berxwedana pasîv jî mesela me îro me gotiye di hemû xadên jiyanê de em ê bi Kurdî biaxivin. Yani jenosîdkaran çi dixwast jenosîdkaran jî dixwast ku em di hemû xadên jiyanê de dev ji zimanê xwe berdin. Yani bi zimanê wan biaxivin û hemû hewldanên wan ew bû. Yani ji holê rakirina zimanê Kurdî ji holê rakirina hişmendiya milletbûnê yani Kurdbûnê û her wekî din vêca ku em di Gandî da di rêbaza Gandî da helwesteka bi vî rengî dibînin diya Gandî da. Gerî te got jenosîdê pasîv lê ev jî heye. Yani eger îro jenosîd bawakî pasîv dimeşe bawayekî şîddeteke qebe nameşe ki kengî derfet çêbibe ew şîddeta qebe ji tê bikaranîn. Ya ez bêjim îro wek xuyakirina wek pasîv ji ber wê yê ku yani şême qismek şême ji xwe dagir kiriye vê dewletê. Yani piraniya me di gelek helwestên xwe de bi rastî pir jî çirka ferqa me nemayî pir zêde. Yani her çiqas em çiqas polîtîk xuya bikin jî çiqas em rê me di nav siyasetê derbas bibî jî lê hin di meseleyên esasî de em hîn bûne ku wek Tirka bifikirin. Bi giştî dibêjim. An gotineke din ew siyaseta qirkirinê heta raddeyekî biya min gihîştî armanca xwe. Loma ez bêjim aniha wek pasîv xuya dike. O adin ji ber ku ew dewlet e. O dewlet ji xwe dewlet çi ye? Ew tekela şîddetê destê wan dîye. O bi reksaziya wan hene. Bi wan riya we sazîna ji xwe hewceyê şîddeteke pir qebe an jenosîdeke fîzîkî hewce namîne. Ez dibêjim yani eger îro em Kurd bi giştî tehdîtek pir mezin bin bin o vê dewletê tehdît bikin ku sînorê wê biguhertin. Ez wisa texmîn dikim ku çi ji destê wan bê wê bikin ji bo ew fîzîkî ew çi îcab bikin ji aliyê fîzîkî wê bikin. Lê aniha îmkana şerdî îro de biya min pir hewce nake. Ji xwe siyaseta me bi giştî ew ideolojiya Kemalîst an vê dewletê çi xweste bi îdê îro siyaseta me bi xwe ew qebûl kiriye an dahorandiye. Piçekî divê mirov ji wî alî bilê binêre. Yani ez vêya wek serkeftina siyaseta dewletê dibînim. Belê belê ji xwe ji ber ku aqilê dewletê ew lawazî ew kêmasî yan jî em bêjin ew potansiyel di me de dîtiye bi jenosîda pasîv bi ser me de hatiye. Yani aqilê dewletê hê ji roja ewil de dîtiye. Yani wan lawaziyên me dîtiye loma gotiye îcab nake em bi rengekî fîzîkî jî van ji holê rakin. Bu numune em bêjin di Ermeniyan da yani em bêjin hem ziman cuda bû hem dîn cuda bû. Yani em bêjin helandina wan gelek zehmet bû. Çünkü dîn jî cuda ye. Lê mesela di Kurdan û Tirkan da dîn hevpar e. Yani bi awayekî hinek têkelî heye filan û bêvan ew lawazî ji serî da di me de hatiye dîtin.
لوما potansiyel ev potansiyela ev entegre bûnê asîme bûnê bi mer dikine. صحت خوش يعني شخوا ام قابا كنت بين بجنوسيدا باسيف ام لغور راليتي داخل يعني دفي راليتي دان ها جنوسيدا باسيفه ها صبي مثلا بيجن ايرو ام دينكي لدجي ديني هي توريزاتك يعني تدي ما جو توحيد هيمانك بنجهك ام بيجن ريبازا مدا چونکی دین اسلام براستی بهسترین چکه لدجی کردان و کردستان یعنی ام بیشن جالیه هر سی ملت سردست و هاتیه بکارانی و تیب کارانی یعنی بریا یک جی بریا دینی وان کاریه بدنه ام بیشن در چابه خواه کو یعنی ام دکارن وی ملتی بحلینن دنابا خواه دا جبروج ام دبيجن دبي لدجي في ذهنياتي يعني لدجي في ديني برسوا بيويست ورا داين يعني ام تفكرن هيدا بينا بينن Ama ايرو çiye bersiva ve duvarê olî de çiye duvarê dînî de çiye bersiva ve an بالي alternativa çiye fehma ve alternatif çiye. بالي تيجي ام ايرو دين ايدي بخوا لغور شرط ومرجين خوا فهم دكن وشروبات دكن يعني گوتارا اسلامی دگل و سردمه و دگل رئالیتیا جواکی سیاسی و چاندیا کردستان دگنجینه يعني بنيرينا ملت بندست بري خودنا في ديني وبخواج جبا خدا شروبات كد يعني ايدي يعني زاناين دينيين تركان عربان ينجي فارسان يعني تشد بيجن بتشاوي شروبات كن درباريان بيجن في ديني دا پروژه چاوا پیش کشتکن لبامه بفاسی سری درزیج نگیرینگه یعنی نگیرینگه که او دجایتی هم بکن قبول نکن مشاش ببینه نخیر لبامه نگیرینگه لبامه یا گیرینگه که ام بخواه خواه قانع بکن ملت خواه قانع بکن او گوتار خواه دینی لدجی گوتار دینی سردست بهز بکن بربلال بکن دناوا جواکا خدا شو پشتی روزان اگر ام ناکوکیت نوبرا ملت بندست و ملت سردست برنگه کی دینی درخنه اصلا هشمندیه جبر کو کودین ذهنی و درونیین و جواکی بگشتی بدین هاتیه آفدان پشتی روزان دی دینامیز نکش و بخارابینه لدجوان Yani بله yani hun nerina ve ile İslam yani hun xwedikin hun xwedikin navendê. حد خوش Navend dibînin o ji xwe li dora xwe û li İslamiyetê dinerin. Biya min ev perspektifeke pir mühim e yani mesela ji bo hemû îdeolojiyan ji bo bi taybetî ji çepkirî yani ji ber ku İslamîzm û çepkiriyê du tiştê ku zihna me şikil dide ji zihna me û li me bawayekî negatif gelek aliyan bû bandor kiriye. Divî warê de ya te gavadin behsa İsrailê kir, cihûya kir. Mesela dur de mesela di pratikê de mesela ji wan hûnê çi bigirin? Ji kî jî aliyê wan zêdetir hûn hêja dibînin ku li ser bisekinin? Yani helbet kopîkirin helbet ne mümkün e. Lê herî zêde kî jî alî ilham didibe ez wisa bêjim. بله Çi ilham didibe ji wan? بله dedi yani iddiaya heye yani evci henek cehalet da embêjin yani jî embêjin ji bê agih derbûna Kurdan istifade dikin yani hûn dîrokê da qet nebîne dewlet we dewleta vanekî ye û zimanê we jî nizanim wiha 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 ye û hûn ne dikarin vî zimanî
بکن زمانه که بجن برفرهتر زمان دولته که زمان شهرستانیته که و ندکر دولته که واکن و هر وکیدن البته نکود دیرو که دام وصابونه آخری ایرو ایماج کوسا دانه پیدا کرن هم دنما ملت سردست پر راستی کوسا باورد کن و دنما کردان بخوان داج یعنی بگشتی ایماج کوسا چه بیه دیرو که دادگر کوسا نینه گاوا کن بری خدنه İsrailiyan em dibînin ku piştî 2000 salan dewleteka em bêjin bi nisbeta dewletên denê rojhilatê navîn zaf zêde bihêztir ava kirin. Diger ku 2000 sala dewleta wan jî tune yani heta li Çar welat aliyê dinyayê bela bû. Çar li welatê xwe jî nemabûn yani û zimanê wan jî mirî bûyîdî yani axaftin edin. Axaftin edin. Evet, axaftinê de yani mirî mesela dibe yekem kesek ku yani yekem İbraniî axivê modern Bîn-Siyonê meşhûr e yani. Zarokê yekem car bi İbranî Kurê axivê esa kurê ben Yehuda dike. belê belê. Navê Kureyê wî te Bîn-Siyon. Bîn şixwe Kurey Siyon yani. Ême yani rewşa zimanê me wisa jînîne yani zimanê me dîsa bi awayekî mesela tê axiftin li du beşên Kurdistanê perwerde bûyî zimanî he û her wekî din yani ev tê çiwa tê ev tê çiwa tê eger de miletek piştî 2000 salan dewletek ava kiribe zimanê xwe kiribe zimanê jiyanê zimanê dewletê ev tê wê wa tê ku ev tiştên ku derbarê me da dibêjin tev direwin manipülasyonin dezenformasyonin yani îro em bêjin cihuyên li derbe İsraîlê ji cihuyên li İsraîlê zêdetir ya dibe Kurd hemî çûne İstanbulê çûne Ewropayê filan de ne giringe yani Kurd çûbûne İstanbul çiye yani îro dewletên ku nüfusa wan bi hezaran hene yani nüfusa dewletan bi hezaran yani ji bajarekî piçûkê Kurdistanê jî piçûktir hene dewletê wisa hene yani û em vêyekê di çîroka İsraîliyan da çîroka İbraniyan da ben İsraîl da dibînin û em vê jî dibin yani eger bi rastî numûneyek û hat dîrokê da tune biyan her tim ne ferze ku em li numûneyekê bigerin yani çîrokeka serkeftinê bigerin û bêjin ha ev tişt mümkün e em ê bixwe bibin ew numûne yani eger rewşa Kurdan ji wê jî xirabtir be yani eger wisa were gotin em bêjin em ê bixwe bibine numûne yani evîdî mesela baweriyê û hişmendiyê ye Ya براستی te بحث خالک پر باش te temasi خالک پر باش kir ez dixwazim ya dubare bikim ew meseleya ku îro kengî behsa ji Tirka cudabûnê bibe behsa zewaca dikir zewacê navbera Tirk û Kurda tê kirin an Kurdên ku Kurdên me ku mecbûrî an ne mecbûrî li metropolê Tirkiye dijîn behsa wan tê kirin o bi vê dixwast pê gotin ku yani em ketin nav hev û em pir ji hev belabûne nabe em ji hev veqetin. Rast e gotina te pir rast yani dibe ku îro bi milyonan Kurd îro li metropol Tirka dijîn. Baş e yani Kurdistanê têrefa Kurd hene. Yani em ne mecburin xwe li gor Kurdên ku çûne metropolê Tirka dijîn em ne mecburin xwe li gor wan dîzayn bikin. Mesela dema Siyonîzm jî peyda bû li dinyayê Siyonîst pir marjinal bûne çar piraniya cihûya qet bawer nedikirin ku ew xewna dewletbûnê vegera Filîstînê mümkün be. O îro hîjî wek te negot piraniya belkî ji nüfusa İsraîlê bêtir cihû çar aliyê dinyê belabûne heta gelek ji wan dijî dewleta İsraîlê ne. Ji İsraîlê hez nakin, ji Siyonîzmê hez nakin lê ev hebûna İsraîlê an mafê dewletbûna wan geyrimeşrû nake. Yani ew li wir in. O îro em bêjin Kurdê li derveyê Kurdistanê jî îroyê Kurdistanê zêdetir jî velev ki biraz zêdetir bin. Dîsa jî em ser axa xwe ne û em dixwazin ser axa xwe azad bijîn û ser bi xwe bijîn. Ha qet xweş
Kurdên ku çûn Stenbolê, İzmirê, Ankarê, Marmarisê dijîn dikarin li wir bimînin. Ji xwe pir ew îro xwe we Kurd dibînin, ji xwe zarokê wan neviyê wan wê xwe we Kurd nebînin. û ger pir ji wir razî bin dikarin ji xwe li wir bimînin. û êkî bi tirkar zewicîne nav tirka dijîn ji xwe yani wan gelek dev ji gelek tiştî berdane û ew dikarin ji xwe bibin Tirk, nav tirka de bihelin herin. Em ne Em vê jî mecbûr bêjin. hesabî bikin. Em ne mecbûr hesabê milyona Tirkên Kurdên Îstanbulê bikin. Em Pir ji vê wan jî li wir hez dikin, bira li wir bimînin yani. belê em dikarin vê jî bêjin. Niha tedî me got ji kîjan aliyê ve bo me dibin nimûne yani em ji kîjan aliyê ve mesela ji wan îlhamê werdigirin. Yek ji wan jî bangewaziya vegera li welê te. Yani em ê ji xwe piştî rojan em ê vê bangê li ciwanên xwe bi taybetî û li miletê xwe jî bi giştî bikin ji bo vegera Kurdistanê. Wekî em bêjin vegera İsraîlê di mijara kîbotsan da bi taybetî em bêjin tedî ev veger gava ku ew vedgerin em bêjin malbatên cihûyan li wê derê mecbûrin ji xwe re em bêjin jiyanekê danin. Yani bi taybetî aboriya wan debara wan û her wekî din ev gelek giring in li Kurdistanê me dil kiriye ku em jî kîbotsan bidine destpêkirin. Eger em kîbotsekê bidine destpêkirin em ê ji xwe bang li ciwanên xwe bikin. Yani heta hûn diçin li metropolên Tirkan di kargehên Tirkan da dixebitin werin em di kîbotsên xwe da di nava xwe da bi zimanê Kurdî bi çanda Kurdî û di dezgehên xwe bi xwe da bixebtin. Em dibînin li ser xwe sihet xweş û em di wê baweriyê de ne ku dê vegereka yani pêleka mezin vegere. Çünkü li metropolên Tirkan û li Ewropayê jî heta yani îro bi hezaran ciwanên me di nav buhraneka yani jî di nav valahiyeka dijwar dane yani duwarê derûnî da, duwarê siyasî da, duwarê aborî da yani sibê heta evere dixebitin êdî ji însaniyetiyê xwe derketine yani ji kurdayetiyê ji çanda xwe ji em bêjin ji hemû rastiyên xwe yên însanî û neteweyî ji hemû aliyên xwe yên însanî û neteweyî dûr ketine. Bi rastî eger derfetek wiha were pêşkêşkirin bi hezaran Kurd bi hezaran ciwan bi taybetî dê reverev berê xwe bidine welatê xwe werin û em dibînin ku li İsraîlê jî ev pêk hat yani di vegera em bêjin İsraîliyan da wisa xweşiyek tune bî bi rastî. Yani em bêjin dewlet de wan li wê derê her tiştî wan amade nekiribû. Nexêr, ji xwe dewlet tune bî. Yani û hatin em bêjin nava cîhana İslamî ku yani çaraliyê wan Misilman bûn û ev ji xwe em hevrekiya di navbera van her du dînan da jî dizanin lê di gel vê yekê dîsa jî vegeriyan hatin. Yani ev tişt li Kurdistanê heta mümküntir e yani jiya İsraîliyan yani. Lê mixabin tiştek wiha heye tedî di psîkolojiyê de bêçariya hînbûyî bêçariya hînbûyî yani ew dîwarên ku rê li ber Kurdan digirin li derveyî wan nehatine danî di van waran da. Di mejiyê wan de ev rast. Ew dîwar di mejiyê wan de hatine danîn, di zihna wan da, di dilê wan de hatine danîn. Yani ku xwe ji van xilas kin îro mesela ji xwe de yani ez çima dikarim werim li Kurdistanê bi Kurdî bijîm. Yani ne ku rewşek zaf baş e yani. Nexêr. Em li vê derê jî mesela em bêjin dîsa di hewildana debara jiyanê dane û eger mesela malbat de zarok ew jî hene hevalên me jî hene em tev hatine vîya wey. Ha eger ev xebata kolektiv mazintir be bihêztir be ji ber ku êdî alîkarî piştgirî ya navxwe zêdetir be îro hêsantir be helbet. Piştî rojan dê sîstem ser me de were ev jî rastiyeke ji xwe ev têkoşan e be yani sîstem dê ser te de were yani divê tu amade bî her tim dê bixweşî nemeşe lê divê em di mejiyê xwe da û di dilê xwe da wan dîwarên em bêjin nemimkûnbûnê ji holê rakin. Ferit
Zana alaka مني بإسرائيل تهنكي زانه از لفت خازم تشتكل تزيدا بكم أو مثلا كيبوتسا بتايبتي ميراكا كبربر مهمة أن شاوت قافادين قوت أم خود كنا فندي أو شخوا دورا خود نيرن أو بتايب إسلامي دينيرن أف كيبوتشي tam jî veya ifade dike ji bo cihûya. Kîbûts êkê kîbûts ava kirine sosyalîst in. Ew sosyalîstên bi rastî jî pir îdealîst in û piraniya wan jî ji Rûsyayê reviyane. Ew Rûsyayê şoreşek nesûd û pênca di şoreşek têkçûyê heye. Piştî wê şoreşê sosyalîstên şoreşgerên Rûsyayê hemû tên Filîstînê. Îja tevî îdealê xwe tên helbet. Ew îdealên xwe yê sosyalîzmê ew îdeala wekhevbûna mirovakiyê ew tunekirina newekeviyan o hesreta xwe welatê xwe û hesretê xwe netewperweriyê dikin yek. O kîbûtsê bi vê armancî yani ji bo pêkanîna ew îdealên pratize-kirina îdealên sosyalîzmê kîbûtsê ava dikin û helbet ax ji bo ku axa welatê xwe berhemdar bikin û ji wir civakekê ava bikin û ew axa wan netewê wan milletê wan têr bikin. Bi vê armancê ev kîbûts mînakeke bi rastî pir giring e. Ya carekê min jî ji hevalê we yekî jî gotibû ya mesela min di we de jî piçekî ew bi giştî ew perspektîfa we me piçekî dişiband wan. Yani îro eger îdealek me ya mezin hebe ku îdealek me hebe ku em ser vê axa xwe bijîn divê em ser axa xwe têr jî bixwin helbet. Bereberê divê em ji axa xwe têr bixwin. Em li welatê xwe têr bixwin û ne muhtac tu kesî bin. û enerjiya xwe li ser axa xwe bidin serfkirin. Yani ciwanên me, xortên me, an însanên zîrekên me, jêhatiyên me divê dev ji welatê xwe bernedin biçin. Yani em vî welatî bêtir berhemdartir bikin. Da ku em muhtaç tu kesî nemînin û sendigê xwe xurt bin. Loma mesela pir dixwast ku hinek ser vê mînaka kîbûtsa bisekinin û li gor şertê Kurdistanê helbet, li gor şertê îro û şertê Kurdistanê xwezî hineka teşebbüs bikira ew mînaka kîbûtsa li vir biçek praktîze bikirina. Ger ve bala we kişan dibe bi rastî ev piştekî hêvî dide mirov yani hêvî dikim hûn derbas pratika wê jî bibin û em bibînin ka çi derkevin. Bi rastî ev pir kêfa me hat ku tiştekî wisa fikirîne. Belê belê yani xwe yani eger em yani bi rêya kîbûtsê vê nekin yani divê em stargeheka wisa ava bikin zemîneka wisa amade bikin ku gava me bang li ciwanê xwe kir li wê derê hem bikarbin ji aliyê madî ve ji aliya borî ve bistirin hem ji aliyê menewî ve ji aliyê em bêjin kurdayetiyê ve ji aliyê pêwîstiyên em bêjin derûnî û menewiyên însanî ve jî li wê derê bikarbin bistirin. Yani ha em bi tevahî bala xwe bidine ser kurdayetiyê em bêjin aliyê aborî pêwîstiyên aborî bidine aliyekî bi rastî ev zehmet e. Yani çünkü îro ciwanên me yani bi taybetî îro li Kurdistanê malbatên Kurd û ciwanên Kurd xwe bi handana malbatan êdî ketine pey aboriyê. Yani di hemû tiştan de yani ew malbatên ku ji xwe re em bêjin dibêjin em welatparêzin jî ew jî malbatên din jî gotina wan ji zarokên wan re ev e mefiyeta we li ku ye xwe bidine wê derê. Xwe kerkin dengê xwe dernexin û filan û bêvan. Birrim. İşte mesele ew yani menfaat. Ya heta cihekî mirov fam dike ku dê bavek ji bo ewladê xwe pêşî ewladê xwe difikir, menfaata wan difikir. Lê mirov divê
vizyonek kısa hep ku proje kısa hep ku menfaati xwe divir dibîne. Bira menfaati xwe fikir. Lê bira ew menfaat li vir be. بله Atin te behsa neteperweriyê kir. O ji xwe neteperweriya herî ciddî jî ev e. Yani ne ku mere alê li her derê alê biçikîne û alê destê xwe ba bike. Altera neteperwerî nake. Tenê ew sembolek e. Lê a ku bi nêvê tu jê bike çi ye? Tu civakeke xurt biafirînî. Civakeke berhemdar, zîrek, xebatkar, dilsoz, xwedî xîret ava bike. Yani neteperwerî dema mirov behsa neteperwerî kir jî divê vî awayî lê bineve. Yani menfaatê vî gelî menfaatê nifşê ciwan divê li vir be o ji her alîvê em ji cîranên xwe û kêm nemînin. Divê armanca neteperwerî ew be. Ew بله ça digêne armancekê. Ya nana bi slogana û bi her derê bakirina ala tu manya neteperwerê tuneyî. Îro velet îro hema em bêjin konjüktûra dinyayê xera serobin bû û em serbixwe bûn. Kamê çi bikin? Divê mirov li gor wê xalê hertim bifikire. Kamê çi حد bikin? حد باش شخوا يعني بالطيباتي كي Em ê بوتصو çawa بيش xwe têv bikin û em ê çawa ser piya bimînin. بله بله يعني برای کی بوتسان يعني ام شخوا هول ددك بروتوتيبا جواكا صدروجي درخنا هولي يعني او جحمي واليان به بكار بخوا عذاب كه بون مونه يعني امنها ام بيجن قبا بكردي داخمن بكردي دنويسن و ناوروکین کردی دکتورین بیشتر دیجیتال دعوت کرد. ev ji bo civaka sperojê gelekî giring e. Yani em bingî hewê ji niha da datînin. Bijat di kîbotsan de jî her wisa, mesela em bêjin kîbotsên İsraîlê, kîbotsa ewel, kîbotsa pêşîn di 1910 da ava bike. Yani di pêşiya avabûna devleta İsraîlê de kîbots ava dibin. û piştî avabîna devletê jî kîbots berdewam in. Mesela aniha jî nêzî 200-300 kîbotsan hene. Piraniya van kîbotsên em bêjin sosyalîstan in. Hinek ji wan jî kîbotsên dîndaran in. Bîsîhev jî Bura em ben bêjin seküler em bêjin. Kerem ki. zede bikim ama îro tabii kibûtî îro sed sal berê neve kevina. Îro tabii Rast e. ji ber ku dinya guherî İsraîl bi xwe biguherî dewleteke pir xurt tê êdî loma ew çika wan fonksiyona wanê berê piçekî guherî. Mesela îro berê taybetiya kibûtsa çi bû herkes dixebitî. Ya kes bi yevmiyê a maaş nedixebitî. Herkes dixebitî. Herkes bi hev re diberand û wa bi hev re par vedikirin. Lê îro gelek karker dixebitin. Êdî mesela karker dixebitînin. Ew bêtir naxebitînin. Ki ew Rast e. êrişa Hamasê de jî mesela gelek behsa Taywaniyetê kirin. Ew Taywanî êkê hatin li wir dixebitin. Rast e. Bi hev dixebitin. Ya tabii ew İsrail îro tabii rewşa pir cuda ye ve a muhîm ew vizyon ew ideal e, ew fikir e. Ji Kurdistanê mirov dikare pir awayekî cuda kî mecbûr wê wisa jî be, divê wisa bişe. Bele. Li gor şertê Kurdistanê mirov ji xwe wan Aynı wisa. tabii Li gor pêwîstiyan. Li gor ji pêwîstiyan. xwe kopîkirin tu derê ne mümkün e ştê wisa rast kopîkirin ne mümkün e. Baş Ferit, valla em ji Newrozê ketê em hatin kîbûsar derketin. Bele. Ez sohbeteke rengîn çêbû. Pir spas siyetê dikim. Ez jî O spasarim. bînerên hêja ji kerma xwe ji bîr nekin dema we ev vîdeo temaşe kir, ji kerma xwe bibin abone jî û hejmara aboneyê me hîn 600 e qet nebin vêya bikin 1000 ji kerema xwe abonebûnê ji bîr nekin. O Ferit xatirê te bimînî navxêra xweşiyê de Serçavan herekê din spasarim. te dikim tu îro bû mêvanê me û te pirsên bersivan û bînerên hêja xatirê we jî gavê bimînî navxêra xweşiyê de. Serçavan spasiyetên serçavan.